Roja çêbû bi rastî jî ne sûcê me bûye û ne sûcê Ebû Xalid bû, belê sûcê hevalên me yê ditirê bûn û wan dikarim bêjim heta wek îşaretekê bû ji we re gelo her hûn li ber xwe disekinin ya hûn qebûl dikin dextê ser xwe. Wextê me refd kir dextê ser xwe mesela mewzû hel bû, mewzû tiştî tê de nema niha nikê. Em ê careke ditirê vegerin bi yek destî, bi yek quwetê ku bi şixul bikin. Û em hêvî dikin ne bes ew, em hêvî dikin ehzabên Kurdistaniyê dîtirê jî piştgirtina me bikin û dema me bikin wê bi yek destî bo bikariban şikla rizgar bikin. Bes li bin navê Êzdiyatiyê de. Me got ewa jî niha nikê û li televîzyonê jî dema got û em ê bêjina hikûmeta Kurdistanê jî Şingal ne bi navê Êzdiyatiyê de bê, Şingal nayête qebûlkirin. Lê ji ber ku hûn hemû jî piştrast bin. Yek gotin bi navê Xortê Êzidiya û bi navê Miqawema Şingal ka dibêjinê Kurdî Hêza Parastina Şingal nayê te dane xêr bi navê Êzidiyakî. Heger rojekê remzik hebê, elemik hebê, tiştek hebê ji vê ji vî meşê re ji ber ku ne mehqûl e jî ez dibêjim te bi hezara xortên Êzidiya şer bikin remzik nebê bi bin wî remzî de şer bike. Ew remz jî wextê hate danîn ekîd em ê kombûnikê li vê derê de rûnin û em ê li ber şerpetê rûnin û em ê banî xelkê xwe bikin û em ê raya wî xelkî bistînin. Heke wî xelkî gotî ev remz remzikî meqbûl e ji êzdiyatiyê re, ev remz remzikî meqbûl e bo ser navê ê Quwet Himayet Şingar û heke Hêza Parastina Şingar bê ev navî liyaqe ku ev remzî liyaqe ku ser vî navî werê ew wî wextî de rayê wan mişka tê standin û înşeallah bête qebûl kirin piştî muwafeqatê wan. Û heke wedî texeyîratên jî heben tê de ew ji heqê me hemiçka ye ku em raya ê ku dibistînin û heke başîtî heben û karibin başîtiya lê zêde bikin û heke kêmasî tê de bin û van kêmasiya jê derînin. Bê ray û bê tedbîr û bê ku em muwafiq em em awayê ku ditirê bikin û munaqeşeyê pêk re ditirê bikin kesek ji me nikare vê biryarê bide. Ji ber ku ev biryar û çi biryara dîtirê jî bê misteqbelê êzdiya û mesîrê êzdiyatiyê tê de ye û ew mîra û micêwir û şêx û pîrên me û û miletên me çê dibê hemiçka ve bi yek destî ve bes bi şexsekî bi tirê çê nabe. Divê ku em bi yek destî, bi yek fikrî minaqeşe bikin, bikene helekê ev tiştî baş e ji me re em ê wêna bikin. Ev tişt ney baş e ji me re û misteqbelê Şingal re ney baş e lazim em wêna nekin. Ne bes misteqbelê Şingal, misteqbelê Îzmîrê jî. Sûrê Efrîn pirsiyane. Em li ser tiştekî, ser beyrexekê, ser elemekê tiştekî ser ştaxê. Em vê ser rûnin înşeallah. Nimûdicî li ber destê me heye. Em ê wî nimûdicî Piştî wan mişka bikin înşeallah ne dûr. Bi rastî jî wek ku ez ê îşaretê niha jî pê bidem, bes heta nekevê destê me de ew tiştekî ditir ye. Wextê tu caf bibînî û tu bêjî dîtin baştir e ji gotinê. Ew tiştê ku ketî ber destê me de mesela îşaret pê hatiye danin ke rengê spî bê bi tinê û xêrî rojê tiştek tê de diyar nebê bes mesela rojê Roj spî bê û bê çavê şeşim tê de diyar bê ji ber ku ez bawer me miletê me çavê ku dibêjin me fera me ye dibêjin şeşim me fera me ye û her wextî de êzdiyatiyê de roj bûye tiştekî pîroz û tiştekî miqedes li êzdiyatiyê de. Remz kij remzê êzdiyan roj e û remzê herê reîsî hûn camê roj me çêtir zanin bes bar dike me roj bê ew roj wê nêve awê cavê spî de bê cavê spî Hûn zanin ka mana wêna çi ye û çendî miqedes e ber êzdiyatiyê de. Wê ew roj li wî cawî de bê em ê minaqeşe bikin wî wextî de. Heke em bizanibin li wî wextî de ev muwafiqa û hemiçka ye û tê de qebûl kirin û xelkê me yê dirêj jî heye. Şemal û qible ma ev ro me nebê me nebê me 50 mecmûe heye. Her mecmûekê jê 30 kes û 40 kes û 50 kes û hin lehda bi ser kesî heye. Her yekê em ê banî xortê xwe bikin û banî camêra bikin. Ew însanê ku berpirs ji van xelk e, em ê ser rûnên heke me dî rayê me bûyê ku ditirê xêr înşallah û heke me dî me rayê cewaz hene em karibin tadîlat nan jî bavêjin tiştekî ditirê. Bes me got ev tiştê ku hatî berçavkirin î girêdayî ye serê 100% bi êzdiyatiyê ve girêdayî ye. Tu mesaîlên siyasî û ehzab û ewna tê de nîne. Em ê ser wî wextî em ê minaqişe bikin derkevê ber destê me. Elmuhim. Mewdû'ê me niha kê ku em tê de û ku herî esasî heçî quweta werê li daxilê Şingal û me gota hevalên me jî ku evro mêvanên me bûn, ew qewet werê li bin seha êzdiyatiyê de kar bike û wî. karê xwe de heta ku Şingal ji bi destê dijmin derkeve û li ser esaskî êzdiyatî me gotî em ê destê xwe destê ku pê bikin û biratî û yek destî em ê pêk re şixul bikin û camî re raya wan jî ew ray bû gotî ême muwafiq in em em bi hizbiyatî nekin em bi êzdiyatî bikin û êwe jî hêza parastina Şingal em jî bin vî navî de Şixul bikin heta kî ku Şingar bête rizgarkirin û Êzdiyê Şingara Şingar vegerin û Şingar vegerê û xelkê Şingar Êzdiyatî li Şingara xwe vegerê. Camêra wan jî ev tişt kiriye û em destxweşiyê li wan dikin û ji roja berî de jî mewqifê wan mewqifekî ey diyar bûye, nayê teşbîrakirin. Belê kes nîne ku carna ez bêjim heta hinek îşkalî nekevê neqevîne wan de yê ku ditirije ku ditirê fêm nekin. Bes ez hêvî dikim hûn hemî jî û çend xelkê me êzdiya hemî jî qebûl nekin rojekê her kesê hate vê derê şixul bike xêr bi êzdiyatî û ew ê piştgirtina bi me kir û kar bi me re kir û destê xwe destê me kir ku piştgirtina êzdiyatiya me qewet bikin û destê xwe dêst bikin ew ê bêje bi hizbiyatî û ez hatime û Ille bi hizbiyatî bê, em bi rastî jî wê rê nadinê de belê em şerê kesî nakin, bes bi nefsil weqet em şingare bi destê kesî ve bernakin. Ji ber ku diyar bê mewdûê şixulê me bi vê kiye û ne mana wê ne em bêdeng in, li hikûmeta merkezî de me tisalatê yewmî hene û ji heqê we ye ku hûn zanibin û lazim e ku min ji we re bêjin. Ij min ji Swezera bikire heta Emnilwetenî bikire heta kî perleman cîg nîne ku itisal nebê û itisal bi şikilkî yewmî nebê. Bes bi rastî jî cihê esefê ye ku ez bêjim eva 34 rojî me, 34, 35 rojî me û berî nihanikê jî berî vê ehdasa jî bi 10 roja me talbit kir û babê Newaf yek ji wan kesa ye ku mittelع bûye ser vî mewdûî û ez bawer me mam Qewal tu jî te hacê vî mewdûî hebû. Bawer bike bi gotinê her wextî texsîr nekirine bes bi fiil tiştî neketiye ser erdê. Heta nihankê jî. Û her wiha hikûmeta merkezî, hikûmeta îqlîm efwan. Hikûmeta îqlîm jî bi wî şiklî teamul bi me re kiriye. Hemû qiyada yeketî telefona me kiriye, ji kurê ji Qubad bigire ke nayb reîs wezera û gotî ez ê misteed me û çi alîkarî û xizmeta ku lazim bê em disekinîne û hemû qiyada yeketî gotiye bes ka were ser erdê de me tiştekî melmûse ser erdê nedîtiye, tiştinî besît nedîtiye. Qiyada Partî nefsi jî ji kurê ji cinavê kak Nêçîrvan bigire û heta nikî ku tu têyî xwar gelek jê nemane ku tu sar nekirîn û ew nekirîn bes tu têyî ser erdê de tiştekî diyar nîne. Mucerred gotin e. Heqê me hemûçka heye ku pirsyar bikin gelo sebeba vê çi ye? Çima wiha diye? Her sebeba wê ew e ku çima hûn muqawime bi êzdiyatî dikin nav hizbiyatî? Her sebeba wê ne ew e ku xelkekî me heye dixwaze qewetekê li wê derê çêbike, ew qewete di nsa hizbiyatiyê de bê ne di nsa êzdiyatiyê de bê. Gelo sebeba wê ne her ew xêratî. Her ew dixwazine ku Şingar vegerê û xelkê Şingar bi êzdiyatî Şingar vegerê ya careka dîtirê Şingar vegerê. Bin mecmûek hebû ku nisbeta wan serê sedî nepêj ji xelkê Şingar bûne ku seytere ser Şingar û çend heme weke ku tu bêjî duayê Şingar û rê Şingar û mesîrê Şingar hemû di destê wan de bûye. Ji ber vê kê piştgirtina me nakin. Ev heme cihê pirsyarê ne ku pirsyarê ji vî xelkî bikin û ji van ehzaba bikin. Gelo sebeba çî? Sebeba çî serê 90 cim ew ne? Sere sebeba çî serê 110 ew bûn? Heşt ji wan de derketin Daiş. Heşt ji wan de derketin dijminê êzdiyatî û kurdiyatî. Sebeba çî careka dîtirê ji wan her dogên mayîn dîsa ser me ferz kir ku êzdiyatî bikeve bin destê wan de. Her alîkariya me nayê tekirin ji ber wan ya alîkariya me nayê tekirin bernamecên dî hene. Divê ku em vekirî bipeyivin. Divê ku tu car û tu caran netirsin ji kesî. Ev tiştê ku em bêjin divê ku em ser bêjina mesûlê diwanin xwe. Divê ku em careke ditirê qebûl nekin. Do me digot ev ê hay ser hokî ye. Ez ê nav jî bêjim û mişka jî bêjim. Do me digot ev ê hay ser hokî ye derket serê 80% ji ser hokî ye destê wî kesî ya kir û kira şirkofa kir û xortê êzdiya kuştin. Do me digot bêhane te hatine kirî bê dimana berê însanê baş tê de hebûn. Bes însanê xerab jê baş bitir bûn. Çon dest tiliyê ya şehadetê ê kalemêrê wan emrê wan 90 sal tiliyê wan li camia de jê kirin û serê wan jê kirin. Xelkê me şewitandin li tenûra de şewitandin doh çûne sûret li girtîne û kamil kirine û hestiyê wan li wê derê de ye. Rastî jî divê ku em wê terfê li hikûmeta îqlîm bikin ku mehkema îqlîm û însanê di qanûnî ê îqlîm de divê ku. Wezaret el Edla Îqlîm bi rastî dewrê xwe bîne bi duristî û van însanê ev cerîme bi heqê êzdiyatiyê kiribê lazim e nehêlin. Lazim e muhasebe bête kirin. Lazim e heme vê telbê li wan bike. Ki tu kişma nîna bo hinika jê nas nake. Ki tu kişma hemişka nîna ji micewr û heta mifedirin vê derê têne ba mîra. Ki tu kiş hemişka jê nîna ku hinika ji mesûlê ji xelkê wê derê nas neke û nebe. Em hêvî dikin ew însanê xerabî bi êzdiyatî kirî wê bûyî DAIŞ ser ji kuştina êzdiya re wê gotî êzdiyatî nema lazim e careke di tirê xilas Şingal ço êzdiyatî nema û destê xwe destê DAIŞ kirîn. Em hêvî dikin ku telb li wan xelke wan hikûmeta Efrîn bête kirin ku mihasiba van însane bête kirin jê wan û wê dirê xweş neke. Hûn zanin gelekî ji xelkê we bi destê xwe kuştin û destkî zarokê xwe kirin û jinê xwe kirin û û li Tilehfer re tirimpêlê xwe sar bûn çon li Mûsil û li Tilehfer re çone Dihokê û evro ew heqê ku ew stînê ew heq ew xelkê me ku dehiya wanê wan li destê xwe kuştî nastînê. Dê ku bi rastî jî hikûmet van tiştan hemû berçavdeyî. Mihaseba van însana bikin. Hinek jê çûne terempêlê de xelkê bi çavê xwe dîtî wek wellahî te zêrê ê pîrek û keçên me jê kiriye gotî bi bavê xwe ve texsîr neket zaxo. Em ê vî dikin asayîş û mehkemê Kurdistanî dewlêt xwe bînê ev însanê û hengêt xerab cîr Kurdistanê de jê re nebê û bêne girtin û mihasebe kirin. Mam Qewale divê ku em Bernameyê me vekirî bê. Hecî însanê ji me çi gavê bavî jê ew gavek hestiyarî.